Her li ser vê mijarê em ê rawestin xanim Hêlîn Mîro ew jî berbijêreke Kurd e mêvana min e. Xanim Hêlîn dem baş spas ji bo beşdarbûna te. Di destpêkê de em jî dixwazin tu bêhtir ji me re xwe bidî naskirin. Tu li kîjan bajarê li Almanyayê dimînî û bi koka xwe, bi eslê xwe tu ji kîjan bajarê yê Rojavayê Kurdistanî? Dem baş, navê min Helen Mîro e. Ez ji Dêrikê me, ji Rojavayê Kurdistanê me. Ev 10 salê min ez Almanya, Dortmund de rûn. Belê. Xanim Hêlîn eger zanim deng hatiye birîn. Elo? Belê, berdewam be. Dengê te hatibû birîn. Eger destpêkê de tu tu behs bikî. Ser çi? Te çawa xwe berbijêr kir? Yanî ev tu 10 salan li Almanya dimînî, te çawa ev hizir, ev fikir hate te? Em ke hevalê me yê Kurd me xwe da hev, me ke grûp xwe secilande. Navê grûpê ya me Dortmunder Kurdische Kommunikationsgruppe ye. Em ser lîstê reqema 11 ne. Belê. Erê. Li li bajarê Dortmundê xanim Hêlîn, hejmara Kurdan, rêjeya Kurdan gelek e li wê derê. Erê gelek Kurd vada hene. Bajarê Dortmund bajarekî mezin e û gelek Kurd tê me tê de hene. Yanî ew Kurdên Rojavayê Kurdistanê xwe amade kirine ku dengên xwe bidin. Erê. Baş e, hûn wekû Revenda Kurdî, penaberên Kurd, wekû berbijêrên Kurd we çawa tensîq, hemahengî di navbera hevdu de kir? Em gelekî dixwazin ji miletê xwe yê Kurdî re meselen karin gelek tişta bikin. Aîle hene li va dera meselen zarokê wa li Kurdistanê ne an Tirkan e em arî wa bikin zarokê wa bikînin wa. An em bikin ku zimanê Kurdî di medresa de û di rewda de werê xwendin. Aliyê tiştê welê ve em dixwazin miletê xwe bidine pêş ji ber welê me xwe daye hev ke grûp û dixwazin vê tiştê bikin. Belê. Kesên ku dikarin dengan bidin, ew ê çawa dengan bidin? Tesîlat, asankarî çi ne? Her însanê di Almanya de ji heqî wî bê ku dengê xwe bidê. Postek ji we re tê malê, tu wê postê de deynane yê herin çi cihî ku bikaribin dengê xwe bidin, yê hewya xwe ya şexsî, qelemek, kemamek xwe re bibin û sêzdeyê heyva niha dikarin dengê xwe bidin. Belê. Helwêsta Elmanan ji we çi ye? Yanî ew çawa li we temaşe dikin li vê gavê ku hûn pê re bûne we xwe wekû berbijêr destnîşan kiriye? Elman bi xwe keyfa wa tê aliyê vê tiştî ve ew bi xwe dixwazin ku em vê tiştê bikin. Qene em jî bikaribin meşakilê lacê xwe û tiştê welê hel bikin. Hûn ê çawa yanî ew ew pirsgirêk wê çi bin? Yanî hûn ê karibin pirsgirêkên wan meşakilên wan hel bikin? Gelek hene va dara aliyê dewaira û tiştê welê de meselen hê gelkî pê nizanin em ê arî wa bikin. Belê. Aliyê tiştê welê de yanî. Di di warê ziman, çanda kurdî de yanî plana te çi ye? Hûn ê hûn ê çi bikin? Hûn ê çawa xizmeta kurdan ji bo parastina zimanê kurdî, çanda kurdî, folklora û kultura kurdî bikin? Em hêvî dikin meselen di medresa de weke zimanê îngilîzî isbû'ê carekî di medresa de an saet bikaribin zimanê kurdî jî bidine wa ji ber yê li va da rabîn zimanê xwe ji bîr nekin. Belê. Baş e, di rêya arkê re xanim Hêlîn, tu dikarî nameya xwe bibêjî, peyama xwe bibêjî, daxwaza te ji revenda kurdî li Elmanyayê û ji penaberên kurd çi ye? Min ev sual kekî fêm nekir. Rîsala te çi ye? Yanî rîsala te ji bo caliya kurdî, revanda kurdî, penaberên kurd li Almanya çi ye? Di rêya kanala me re tu dikarî bibêjî. Erê em gelkî hêvî dikin ku her kesê kurd tê di bajarê Dortmund de sêzdehê heyva niha herê û dengê xwe bidê me. Navê grûpêya me Kurdische Kommunikationsgruppe ye, em ser lîstê reqema 11 ne. Qene ku em derkevin jî û em bikaribin arî we bikin. Xanim Hêlîn Mîro, berbijêra Kurd, gelek spas ji bo beşdarbûna te.